Li Stenbolê şeşemîn pêşengeha navnetewî ya bi navê Art Contact Istanbul da apû biraziyeka Kurd pêk ve berhemên xwe pêşkêşî temaşevanan kirin. Pêkersaz Güven Ateş ji Herêma Kurdan li bajarê Erdoganê ji dayîk bûye û di dema zarokatiya xwe da jî koçî Enqerê kirine. Ateş li Enqerê di Zankoya Hacettepe beşa pêkersaziyê da mezûn bûye. Lê biraziya wî jî di himan cihî da beşa pêkersaziyê xilas kiriye. Ateş dema berhemên xwe ji bo dengê Amerîkayê dinirxîne ew dibêje ez her çiqas li Enqerê mezin bibim jî lê zarokatiya min ya Erdoganê bêtir li ser min bandor vêdaye û di berhemê min de jî xwe diyar dikim. Ez lazım e xwe ifade bikim. Jiyanê çawa mêze dikim, jiyan çi tîne serê me, ez bona çi diqehirim, bona çi şa dibim, ez zilamekî Kurdim, Kurdara çi dibe, ez êşa wî dilê xwe da dihesînim. Di berhemên Ateş de herî zêde mijarên li ser mîtolojiya Kurdan cî digire. Ji şehmeran heta Ahûramaz da û hin mijarên din xwe nîşan didin. Di berhemên wî da fîgurên tak tak û fîgurên grûp pêk ve em dikarin bibînin. Lê ew jî her yek di nav xwe da nîv abstrakt disekinin. Mitolojiya Kurda, dîroka Kurda zêde bala me dikişîne, ez wan ra zêde mijûl dibim, ez bo wana lêkolîna dikim. Mezopotamya, Kurdistan, mitolojiya wan gelek fireh e, gelek dewlemend e. Delal Ateş bi xwe li Tirkiye mezin bûye lê ew ê jî Zankoya Hacettepe beşa pêkersaziyê xilas kiriye. Di warê mijarê da di navbera berhemê wê û apê wê da gelek nêzîkahiyek heye. Lê Delal Ateş seramîk bikartîne, apê wê bêtir daran dixemelîne. Li gor wê afirandina huner bi hîskirinê vegirê daye. Ew dibêje wek agirekê mirova digire û paşê em viya di şiklekê da didin der. Mezopotamya teması Ez bêtir berhemê xwe li ser çanda Mezopotamya tînim ziman. Ji xwe navê atölyeya min jî Mezopotamya Art Galerî ye. Di berhemê min de ji hûn dibînin babetê ku derketin pêş bi çanda me vê girideyê ye. Huner bi taybet jî hunerê seranîk ruhê min geş dike. Ez hest û ramanê xwe bi vê diyar dikim. Bêtirî sed hunermendên herêmî û biyanî ji hezarî zêdetir bi berhemên xwe beşdarî şeşemîn pêşengeha navnetewî ya bi navê Art Contact Istanbul bûn. Di nav van berheman da gelek mijarên rengîn jî di vê pêşengehê da ciyê xwe girtin. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol.